Li dora behra Wanê bajarekî biçûk heye ku wek çûkekê li quntarê Çiyayê Sîpanê lîs vedaye û hêlîna xwe jî heta ber peravên behra Wanê dirêj kiriye. Ev der Xelat e. Rojeke xweş a biharê di şînayiya behrê û spîtiya berfa serê Çiyayê Sîpanê em dîsa dikevin pey serencama evînekê, evîna Siyabend û Xecê. Rîwayet dikin ku Xecê keça axayekî Milan e û beriya ku Siyabend wê birevîne bîne Sîpanê Xelatê, li deştê di nav eşîran de bi bedewiya xwe tê naskirin. Li gor waryanta Mele Mehmûdê Bazidî ku di sala 1758 an de nivîsiye, Xecê keça Zor Temir Paşayê Milî ye. Xwişka heft birayan Xeceya yekane delaliya ber dilê diya xwe ye. Siyehmed an jî Siyabendê Silêvî jî bi eslê xwe ji Farqîna Amedê ye. Xortekî sêwî ye li ba apê xwe mezin bûye. Dil berdide keça axayekî ji bo wê diçe şerê eşîrên ereb. Lê Xecê didin mêr û wê demê Siyabend qehremaniya xwe nîşan dide. Nava rojê di daweta Xecê de wê direvîne û dibe sîpanê xelatê. Çîroka Siyabend û Xecê ew jî ez bawer dikim piştî destana Memê Alan çîroka herî berbelav e. Tabî wek destan jî mirov dikare qebûl bike. Gelek varyantên wê, gelek versiyonên wê hene. Varyantên Serhedê hene, ê hêla me yê Mêrdînê hene. Varyanta herî li gor varyanta herî berbelav Siyabend bi xwe bê dê û bav radibe. Her wekî hûn zanin li çolê pîreke belengaz rastî wî tê û wî dibe ji xwe re mezin dike. Siyabend û Xecê jî yek ji çîrokên me yê evîndaraniyê ye ku mixabin ew jî weke gelek serhatî û çîrokê evîndara Dûmayîkayê nexweş e. Her du evîndar jî tên kuştinê nagihîjin hev. Varyantê vê çîrokê gelek in û stranê ku li ser hatine çêkirin jî cure cure ne. Hem stranê dîlanê li me hatiye çêkirinê hem jî stranê evîndariyê û şewat. Gele cara gava ku strana Xec û Siyamend bi stran bi şewat dihat gotinê giriyê mirov dihat. Û berewa jî wê gava stranê wê govendê digotin berda govend dîlan digirtin ser sîpanê xelatê nizam ga kuvî ga mezin û serê şaxê te bazin û te çal serê sîpanê xelatê jev qeta di destê mêr û jin û. Ay la Xecê. Dibe siyavenday heya sîpanê xelatê bilinde bimije bidûmane. Te destê xeca por ki girtiya bi dest sîpanê xelatê te ji bê kes bê bav û bê birane siyavenday. Ay siyavenday. Deme de negrî xeca mi de negrî delala mi de xeca mi de negrî. Xecê digo Siyabendo gavê nalê de tê birîna Xeca girîna Xeca porgir bê hemdê xwe tê derave denegî delala lê Xecê. Divê herê Xeca. Mi got bihar ew ê dikemilî, Xeco mala bavê xwe da wê dixemilî, Derave dîmana dilê me Xecoy. De Xecoy. Wezê çîpilê Xeco bigire bavê me serê sîpanê xelatê, Dawê behra Wanê, Derave dîmana dilê me Xecoy. Berê Xecoy. Tu nê çûka xwe nê dane li erdê, bila Siyabendê Silêfî serê xwe nê li ser daney. Belkê Xwedê mirazê min û te nû hasil bike nav hêdûşekê qedîfe do derave dîmana dilê me Xecoy. Walla qerekê tranê salê Badikê dibê siya min dê silîvî Xwediyê tîr û kevanê zîvî Tu wê rabe lizke bi lizîna Here serê çiyayê sîpanê xelatê Ji dilê xwe re paza kovî çavê xwe bigerîne ji xwe re bineqîna. Dera wezîm wezîm Mêsîna destê hevbira wezîm Mêsîna dax û çiya wezîm Bi gurara zonyayê wezîm yadê. Xuya ye ev rîwayet jî wek gelek çîrok û efsaneyên Kurdan li ser bûyereke rastîn hatiye gotin û heta roja îro hatiye. Her du evîndar dema digêhin Sîpanê Xelatê, Siyabend dixwaze serê xwe dane û hinek bêhna xwe bide. Wê demê trajediya evîna wan a dilsoz dest pê dike. Li wê kendalê Siyabend ji ber derba qiloçê Gakoviyê dikeve xwarê û demeke dirêj wisa birîndar dimîne. Ji ber êşa birînên xwe dike hawar lê dengê wî naçe Xecê. Piştî ku Xecê wî dibîne debar nake û ew jî xwe ji ser wê kendalê davêje xwarê. Li quntarê Sîpanê Xelatê gakoviyek dibe sebebê mirina her du evîndaran. Dilê Siyabend dikeve Xecê û dilê Xecê jî dikeve Siyabend. Siyabend dibêje ez ê herim alîkariya birayê te bikim û diçe şerê wan dike, li wir jî serkeftî dibe, bi hev re vedigerin. Piştî ku pev re vedigerin di demekî kurt de pir ji hevdu hez dikin. Yanî heft birayên Xecê jî ji Siyabend hez dike û Siyabend dilê xwe ji wan dibêje, dibêje ku ez yanî dixwazim bi xwişka we re bizewicim. Birayên wê jî tumayiyê dikin û didin wê wî axayê ereb. Haziriya dawetê dikin. Siyabend di vegerê de pê dihese ku hal mesele ev e. Dixwaze peyamekê bişîne ji Xecê re ku bila li bendê be, bi tu awayî divê nezewice bila li bendê be ew ê here ew ê Xecê birevîne. Siyabend orta rojê, orta dawetê dere Xecê direvîne û berê xwe dide Çiyayê Sîpanê. Dema ku Xec û Siyamend hevdu direvînin diçin Çiyayê Sîpanê Xelatê, li wira Siyabend dibêje Xecê dibêje wele ez westiyam çoka xwe dane ez serê xwe dam ser çoka te qasî xew re herim razê. Tavehî ve mîna nava rojê ye, her du li binê sîpan de rûdinên. Dibê Xecê dibê dibê wele ez aciz bûme eger misada te hebe ez hênkî serê xwe bidim ser çoka te û ez ê rakevim. Siyame serê xwe dide ser çoka Xecê radikeve, pir hindik di xew re diçe bala xwe dê ga kûvî hatin, çêlekekî li pêşiyê ye û ga kûvîkî pêş piçûk ketiye nava van ga kûviya temame bi hev û du rew dike. Dike nake te fehm kir berra wan de kesê nayle. Xec dibêje aha eva ez im. Eva ez im, Siyamend şivanê mala bavê min e, hinde axa û axala re ez dixwastim, bega ez dixwastim kesî nikarî ez borama, Siyabend wekî vî conegayî zor li hemiyê kir ez birim û ihsasatî dibe û digirî. Hêsirê wê dikeve ser sûretê Siyabend, Siyabend ji xewê radibe dibê tu bê dilê xwe hatî ez te bizivirim ber mala bavê xwe tu çima digirî? Dibê nare ez bê dilê xwe nehatime, mesela min û te weke mesela ga kovî ye. Wextê wer dibêje dibê Xecê dibê dibê ku da çûn dibê wela awa çû. Ê dibê ez herim ez ê serî wî jêkim û kezeba wî bînim ji te re şîşêxim tu gere bixwî. Sî Ehmed dev jê berda dike nake dibê qet'îyen ez ê herim. Û radibe li dû dikeve. Bi dû dikeve diçe diyarê Sîpan bala xwe dide eh way gaboxe giş dora wî ne û ew tenê çêlek bi tenê ji wî re ye û bi tîr û kevan davêje kê wî dikuşe. Birîndar dike, gakûvî bi erdê dikeve. Derê ser gakûvî xencera xwe dikişîne, tam wê dilê gakûvî derxe, gakûvî bi strûyên xwe li pêsîrên wî dixe. Siyabend dikeve xwarê, dikeve ser çiqulên darê. Çiqulên darê di pişta wî re radibin. Welhasil di halekî giran birîndar de dimîne. Xecê jî nikare xwe bigihîne. Tê serê bala xwe dike û şer jê kiriye û miriye. Ew gaboxa miriye. Û dikare nagere Sî Ehmed tune ye. Sî Ehmed, Sî Ehmed, Sî Ehmed jêr de dengekî qir zirav tê bala min ê. Ay dilo lê lê Xecê lê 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 Xecê bes bigrî lê melûbîne lê Êsrê gunan li ser sûretê sarî sasinî da me barîne lê Hevsarê demirqira li serî bilefîne bira here siwarkî ji min çêtir bibîne. Ti jî xwe berde mala eşîra mala bavê xwe re bena Xwedê. Peyakî ji min çêtir bibîne lê belkî Xwedê tana zuretek bi pey te xîne tê navê Sî Ehmed lê deynî lê Li wextê şevê nîvê nîşevê li ber darê dergûşê rûnê bilorînî lê Tu xwedayê xwe dihebînî tu cana navê qeregêtiran birayê dest birakê min pê bixîne lê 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 lê. Mira wezîm wezîm Siya min dê silîvî Dirabê lezkê dilezînê Bi xwediyê tîr û kevanê zîvî Dir bû bereka di berdê paza kovî Li serê lata zer disekinê Dîsanê siya min dê silîvî Li ser paza kovî re hat û dîsanê disekinê. Wala bira kulatî bi kulmê Xwedê şeşkula lê bidê Li mala paza paskovî Çaxê siya min dê silîvî Kar û bara xwe dikê Dikê wê bigirênê Weşekî li xwe dixê Li serê lata zer werdikê. Divê xeco lezike dilezînê Xwe serê zinarê digehînê mêze dike. Siyabe do binê zinarê diperpite dikete gazê dibêje xeco. Tu nê lez bike bilezîne werî sê hevgunda ji min re bîne bêxe nav tenga min min ji vî zindanê biderîne ax de rabe domana dilê min xeco. Dûr re diçe dîna Xwedê nalinala Siyabend va binê razê de tê. Dîna Xwedê ecêbeka giran dibîne, ew jî xwe li ser de ser Siyabend de davêje û dara benê, dara benîştok li singê wê re jî diçe û namila wê re derdikeve. Her du kura dimirin. Xecê jî dibê virr ew jî çavê xwe têle xwe gurr davêje, ew jî li ber wî li benîştokê dikeve, ew benîştok li pişta wî dixe, di singê wî re davêje. Demiqira jî li wê derê destê xwe davên ustiyê hevûdû, demiqira hespê wî jî li wê derê dişîre, digirî, te fehm kir. Niha min nedîtiye, dibêjin ku ew demiqira hespê wî, herdu çavê wî bûne kanî, Ena weka kaniyê av jê tê. Yanî mirov gava bera xwe dide vê çîrokê, ev çîroka jî weke gelek çîrokê evîndarane her di evîndar bêmiraz dimirin û nagihîjin hev lê dê li dinyaya kadî de destê bigihîje hev. Asya Deve xeca rabe lezge bilezîne Te here gema wî heywanê ji devê wî derîne Bila here siwarekê ji xwe yê xwe çêtir bîne Te rabe derî delala bilê xecê. Ay le xecê. Divê siyabedayê heyra sîpanê xelatê ciqa bimije bidûmane. Kesî nedî dewrî bedî li zemana salon li daye nêçîrabe nêçîrvanê xwe bikuje derabe denegrî delala lê xecê. Xecê hat, solê wî cîkî dît. Hat dina Xwedayê tane li wê derê ketiye. Şûreyî li wê derê em ew tune. Vir dan hêrê wê dan hêrê dina Xwedê nale nal ji binê wê tê. Ji binê zangê tê ka em binihêrin Xecê jê re çi bêje. Lere texa kubya wî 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 Gamezino wî wî Îja belê sirê te raye wî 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 Bê qasî min o dî wî wî Te yê wîro li serê sîpanê xelatê ji ev qetal wî wî Mêrê jino wî wî Herê xecê neyê negî wî wî Nelorîne wî wî Hêsira bi ser sûretê sorda wî wî Nebarîne wî wî Belê feyda mişte ratunîne wî wî Berê xwe bide konê bavê xwe da Bê xayil serê sîpanê xelatê wî wî dî wî tu nebîne wî Herê siyamedo ku nalînê te tê kezeba min pertê sirê dê wî wê min bi xwe tê. Ji ser vê bûyerê bi sedan sal derbas bûye lê niha jî di hikayet û kilamên kurmancan de ciyê xwe yê taybet diparêze. Lewma jî gelek caran bûye mijara şano, filîm û berhemên edebî. Li vê dinyayê mirazê wan hasil nebû lê roja qiyametê Xecoka Delal dê destê Siyabendê Silîvî bigire û wî ji binê wê kendalê derxe. Ev çîroka jî weke gelek çîrokên kurdî yê dî celeb û varyantê cur be cur hene. Hinek kes dibêjin Siyabend şivanê mala bavê Xecê bûye, dilê wan ketiye hev, hev di revandine. Hinek dibêjin Siyabend Ermenî ye, Xecê Kurd e. Hinek dibêjin Siyamend kurê nizam filan mîrî ye, kiça filan mîrî ye. Yanî varyantê cur be cur li hev nagirin. Lê tişta balkêş hew e, yek ji helbestvanê here bi navbangê Ermeniya Hoanes Tumaniyan e eger min navê şaş nekiribe. Min helwesta wî ya bi navê Xeca Zara. Bi farisî tercüme bû min xwend rastî pir balkêş nivîsiye. Di wê helbestê de helbeste çîrokek e. Ev helbestvanê ermenî Siyamend dike ermenî û Xecê jî dike kurd. Kurd û ermenî hejê hev dikin lê nagihîjin hev. Binemale qebûl nakin, naxwazin meselen kurdek naxwaze keçika xwe bide ermeniyekî. Xecê di golo Siyahmedolo Başê keleşa keleşê xana li tirê lo Sîpandavê bişewite me bi tehte lo Tu çavê xwe bigre xeca Gulîsor Pênc deqe paşê difretê bate lo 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 loy. Sîya bendî gotê xeca min ê hêwa sencara li min hêwa. Xwe dişxêno miradê xwe dêra min ê zanibîya piştî min jî katiye serê xwe danê li ser balikê kêwa. Dertû e rabe karê xwe bike karê bûkaniyê Çavê xwe kir bi dem wila min got sibhaniyê Sê cara binya serê min re were herayê Piştre destûre here mala bavê xwe xemla bûkaniyê. Xencûkê rîniştî Hindanî vî kelê digotê kenê di biçûkem Ne serê şaxa kem yan û wey serê şaxa dineynûke Çi Xwedê pêxember qebî bikir ne vekirî panê zava bûke. Ne were kenay kenê dimazimêneyem Ne serê şaxa kemyan wey serê şaxa werwesine Çi Xwedê pêxember qebîl bikê ne vekirî panê mêr û jine Heyra vekuna dilê min zalim. Xecê dimê lo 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 wey lo wey lo wey lo wey lo Delo swar û eşyayê sîpan û xelatê wî ro bişewitê ji halê dilê min û Siyamedê min ra li vî mitî min dî nigê Siyahmedê min li qorçê ga kovî heywanê çolê dil qitî di jor de ketî serê darê benîştoka Xwîna sor da ti bi ser simbêlê sor û sosinî da ji xwe ra îro wa diniqutî. Siwaro ez bi dilê te nizanim dilê min sêwî evdala Xwedê mîna agir û ala wî bidî binê sêla hesin ji bo ê siwarê dilê min ra îro wa dişewitî. Delo Sî Ehmed û Çiyayê Sîpan û Xelatê Newal û Derbendê Asê bişewite dilê min û te ra îro wa bi zinar. Înco tê şalil û bilbila tê da dixwîne ji halê dilê min û Siyahmedê. Çîroka xembar a evîna Siyabendê Silîvî û xecoka wî bûye efsûnek ji dewrên qedîm û niha jî li quntarê Sîpanê Xelatê belavî cîhanê dibe. Xwe bigirim îro xwe bi ser bilîndarê xwe da biavêjim xware weylo Delo Siyahmedo ez ê çi negrîm nalîna te tê sirê min nasekine wa bi xwe tê. Ez ê xwe ser te da bavêjim xwarê em ê bibi di gula êşî milmavê sibatê miradê me li vê dinyayê neqediya em ê li wê dinê ji xwe ra bi hev ra şa bin îro bi axetê weylo.